Endamê konserê vebera KCK Mustafa Karasu bû mêvanê televizyona medya haber. Kadın özgürlük çizgisi demek, Kürdistan'da özgürlük mücadelesinin derinleşmesi, demokratikleşmenin derinleşmesi demektir. Kadın özgürlük çizgisinin 28 kanûnê hevdîtina şandaya Dem Partiya li İmraliye û peyamê Rêberapo. Encamên kopên gava azadiya fîzîkî ya Rêberapo derxistiye holê di nehê Çile li Parîsê de salvegera şehadeta yek ji damezrînerên PKK Sekîne Censiz pêvajoya piştî helweşandina rejîma Bas rola ciheta şerê hatiye dayîn û planên dewleta Tirk. Bi piştgiriya dewleta Tirka dagirker ve êrişên grûpên cihadîst ên li hemberî Rojavayê Kurdistanê têne kirin. Van mijaran endamê konserê vebera KCK Mustafa Karasu di bernameya taybet de dinirxîne. Siva pirsên rojnamevan Kadir Hur diwan dide. İkinci Paris katliamında şehit düştü. O da böyle Botan'ın tam kalbinde doğan, büyüyen, Kürtlük değerlerini, Botan değerlerini kendine somutlaştıran. Dem Parti gidiyor, partilerle görüşüyor, meclis devreye girecek, ne diyecek yani, ne yani? Yani eğer ciddi tartışmaysa, partilerle meclis devreye girecekse, yasalar konusunda, anayasa konusunda ne yapmak? İstekte bulunmak, bu konuda yardımcı olunması gerekiyor değil mi? Bunlar konuşulur yani. Yoksa ne? Çay, bilmem... sohbeti mi olacak? Kayyum. Ya olabilir mi ya? Şimdi herkes tartışsın bak. Ahmet Türkiye 3 dönem terörist diye kayyum atacaksın. Şimdi de en makuldür diye heyet alacaksın. Bernamaya taybet İrol Gordama Ahmedi saat 4 nivan li Gordama Brüksel'e saat 16 nivan hund radyoya denge gel de dikarin guhdari bikim. Belki dünyada nüfusuna göre en fazla kadın siyasi tutuklu Türkiye'de var. Kadın düşmanıdır. Radyoya denge gel, denge azadiyeye. Jinavendan uçan radyo denge gelden başkodarın hece yürü hafta çile 2025 seyşemli Brüksel saat 12 Ahmet'e çağırdı. Hemen uçayın avaroje peşkeş bikinle peşi çenser uçayın mı? Paris'e ranjı bu ditina rebera poserle dankerin. KCK u KJK bankla herkesi keko tevlimeşa Paris'e bugün. Endamı konsere rebera KCK Mustafa Karasu tevli medya haber TV bu roje venirhan. Naziyen Rojnavavanın hatine şehit girin bey bersi hatiye heştin o lideri xaburdin sekinandın. Mesrur Barzani diçe Türkiye'ye. Pariz'e ranjı bu ditina rebera poserle dankerin Pariz'in büroya kıyaset Salih Suzan Akiba İbrahim Bilmez Cengiz Yüreklu Emran Emekçi Jibu Karibun müvekkile rebera pobibinin serili serdozgeri Komarya Bursa'yı müdüriyete girtka İmraliye'da Pariz'e ranjı bu ditina müvekkile yeniden enle İmrali Ömer Hayri Konar Hamili Yıldırım Uveysa Aktaji Serledan kiren Serledan enji bu hevditine yen malbatan Pariz'e ranbre kupektene hasten kiren hema bebejin tamamı Serledan aji be bersiftene heşten. KJK Banklı Kurdel'in Avrupa'yı dosya vankirku yazdığı Çile'ye beştari meşamezin Ali Paris'e bevun hesap pıpırsın. Koordinasyona komelencine Kurdistan'a KJK bu boraya salvegera dozdan akom kujyane he Çile'ye Paris'e dahuyanekda. KJK dışakse Sara evin rojbin ronahi ve Pakize u Fatma de şehiden Kurdistan'a bibirani. KJK işaret ve berkhodan ajınan ajıbu azadiye kerogud tevgera azadiye ya Kurd juroja despekera tekoşine hatarnaha gelek berdelen girandaya. Gelek Kurd evladen koyen heri heja doğra azadiye de şehittan koordinasyona KJK derbari sakine cansuzu tekoşina ve dev nırkhandineker. Hevasara himen tekoşina azadiya jinedane ku iru jijine cihanere buya çavkanya südüver girtene. Ji parti bun hata arteş bun ev avakirna sistema konfederal ajine kedekmezinde ujiyana xafedakir. Riya berbe formila jinjiyan azadi biket irade baveru tekoşina xo afrad ku iru leher dera cihane jinin azadi xwazdiqirin. KJK derbari nırkhandina rebera poj bu konkuja
Komkujiya Parisê jî vê tespîtê dike. Rêbera got Komkujiya Parisê ya nehêçile Komkujiya duyemên a Dêrsimê ye em ê hesabê Komkujiyê bipirsin. Heva sara bi têkoşîna xwe ya kesekê wê de tir bû nasnameyeke dîrokî. Di şexsê wê de tevgera azadiya ya Kurd û jinên Kurd hate hedefkirin. Ji bo me tevgera azadiya jinê sakine mînaka jiyana wê mînake azadiya jinê têkoşîna sakine ye. KJK ji bo meşa 11 çilêya li Parîsê jî vê bangê kir. Di salvegera 12 ana Komkujiya Parîsê de em bank li jina û raya giştiya demokratîk dikin ji bo ku Jerê Sara Ronahî Evîn Sevê Pakîze Fatma werê da rizandin têkoşînê mezin bikin. KJK got hesabê hemû komkujiyan wê were pirsîn Hevserokatiya Konseya Rêvebera KJK bi wesîla salvegera Komkujiya Parîsê daxuyaniyek da û got di demekê de ku rêbera poj bû çarêseriya pirsgirêka Kurd û Demokratîk bûna Tirkiye di dewrê de bû û hêvî wizê de bûbû hêzên qirkertarî ji bo îradeya gel bişkînin û bandorê li rêbera bikin ev komkujî kirin. Di demeke Kurd tê jî eşkere bû ku komkujî ji aliyê mîtê ve hatiye kirin. KJK di keseta şehîdên her du komkujiyên li Parîsê de hemû şehîdên azadî bi bîr anî û got têkoşîna me ku li ser xeta şehîdan tê meşandin wê teqez hesabê hemû komkujiyan were pirsîn. Gelê Kurdistanê ji bo ronîkirina komkujiyên li Parîsê bi salan bank li dewleta Fransayê û hemû dewletên Ewropayê dike. Weke tevger me jî gelek caran ev bankir. Eger dewleta Fransayê dixwaze ji binê tewambariyê derkeve divê Komkujiya Parîsê ronî bike. Lê heta niha ji bo ronîkirina komkujiyê gavek nehatiye avêtin. Ev jî dibe sedema ku gelê Kurd bikeve nava dumanan de. Gelê me û tevgera me baş zanin ku dewleta Tirk bi tena serê xwe li cihekî weke Parîsê nikare vê komkujiyê bike. Ji ber vê yekê divê komkujiyên Parîsê bi her awayî bê ronîkirin. KJK herî dawî sê jinên Kurd yên pêşen ku di sê çilêya 2016 de li Silopya hatî şehîdkirin jî bi bîr anî û got li Silopya sê jinên têkoşer yên pêşeng Hevrê Sevê Demir Pakîze Nayîr û Fatma Uyar hatin şehîdkirin. Tenê bi fêrkirina bîranîna fêmkirina bîranîna şehîdan û xwedî derketina li bîranîna wan em dikarin xwe bigihînin azadiyê. Rêbera po her tim di soziya xwe ya bi şehîdan re dest şankiriye û anî ziman ku têkoşîna azadiyê têkoşîna ji bo bîranîna di soziya bi şehîdan re ye. Divê bêzanîn ku li Kurdistanê her tij li ser vê bingehê hatiye afirandin û bi nêzîkatiyeke rast ya li rastiya şehîdan li ser xeta wan têkoşîna azadiyê mezin bikin. Endamê Konseya Rêvebera KJK Mustafa Karasu di bernameyê Taybet Amedya haberê de komkujiya li Parîsê nirxand ku têkoşîna hevalsara dîroka têkoşîna azadiya jinê ye. Mustafa Karasu got têkoşîna hevalsara dîroka têkoşîna azadiya jinê ye. Endamê Konseya Rêvebera KJK Mustafa Karasu di bernameya Taybet Amedya haber de şexsê şehîdên Komkujiya Parîsê de hemû şehîdên azadiyê bibîranî. Karasu got Hevrê Sara hevaleke naskiriye û yek ji damezrînera partiya me ye. Di têkoşîna azadiya Kurdistanê de bi taybet nûnertiya jinekê a di vê astê de rastiya pêşveçûn û nûşembûna tevgera Kurdî îfade dike. Wekî rêbera po dibêje jiyan û dîroka Sara têkoşîn û dîroka têkoşîna azadiya jina Kurd e. Belê, ev dîroka azadiya jina Kurd e. Xeta azadiyê ye ku bi Sara re bi milyonan jin di refên têkoşînên de çiyê xwe girtine. Niha jî jinên têkoşer li ser xeta wê meşa ku heval Sara dabû destpêkirin didomînin. Endamê Konseya Rêvebera KJK Mustafa Karasu dide zanîn ku komkujiya Parîsê ji aliyê mîta Tirk ve hatiye plankirin lê bi komkujiyan re negîştiye armanca xwe û têkoşîna heval Sara li ciyanê belav bû. Ev êriş yekser plana mîtê bû. Komkujî ji aliyê Wezîrê Karê Derveyê Tirkiyeyê niha Hakan Fidan ve hatibû plankirin û pêşxistin. Rastiya pergala dewleta Tirkiye ve Hakan Fidan li aliyekî xweweka aktorê polîtîka çareseriyê nîşan dide û li Osloyê devdîtiran de cih girt. Li aliyê din destê wî di komkujiyeke ku qirkirina Kurdan îfade dike de heye û bi xwe plan kir. Ev xet nayê bibîrkirin û di van êrişan de rastiya dewleta Tirk divê baş bênaz kirin. Lê îro Sara ne tenê ji bo jinên Kurd li hemû cîhanê ji bo jinan bûye sembolek. Têkoşîna Sara îro li hemû cîhanê belav bûye û şehadeta wê bi vî rengî windakirinê zêdetir bûye hêz û mezinbûna têkoşîna azadiya jinan.
heval evîn goyî jî divê mijarê de weke jineke botanê û bi tekoşîna xwe mînakeke diyar kere. Endamê Konseya Rêvebera KCK di şexsê şehîd Rûbar, Xelîl, Murad, Sevê, Pakîze, Fatme de şehîdên meha çile bi rêzdarî bibîranîn. Bavê Leyla Şailemez got heya komkujî eşkere nebe sujdar Fransayê. Bavê Leyla Şailemez ayek jî sê jinên hatine qetil kirin Abdul Bari Şailemez, têkildarî têkoşîna keçaxwe û têkoşîna wan a hukukî ji Ajansa Mezopotamyayê raxivî. Abdul Bari Şailemez wiha dibêje, dema min di temenê piçûk de li têkoşîna wê dinehêrî ez matmayî dimam. Em kêxweşin ku birhekî têkoşer gav avêtin. Yên ku vê nas dikirin jî ji vê aliyê wê kêxweş dibûn. Jiber ku hemû armanca wê ew bû ku mirov bi awayekî adil û demokratîk bijîn. Tevî ku li vir xwendiyê jî xwe malbat û çanda xwe ji bîr nekiriye. Şailemez anî ziman ku tevî 12 sal derbas bûn jî qetliam nehatiye ronêkirin û wiha got em êvara roja ku hat qetil kirin bi balafirê çû Parîsê lê polîsê Fransayê em dan ber lêpirsînê. Li ser vê yekê min du caran bertek nîşanî vê yekê da. Tiriya wan jî di vê qetliamê de heye. Şailemez dibêje ji bo çareserî nebe hatine qetil kirin û wiha bi dawî dike. Bi pêşengiya parêzêran ji bo ronêkirina rola mîtê di Nîsana 2017 de lêpirsîneke nû hatibû destpêkirin. Lê divan 7 salan dawî de tu pêşketin çênebû ji bo ku ev komkujînê kirin bi taybetî divê Kurd rêxistinbûna xwe xurt bikin. Ji bo ev komkujî bi dawî bibin pêwîst e gelê Kurd hişyar be bi rêxistin bibe û statûyê bi dest bixe. Şehîdên Parîsê hatin bîranîn li paytexta Swêd Stockholmê ji bo şehîdên Parîsê ji alî mesajineyê amara ve merasima bîranînê hati darxistin. Di bîranînê de dayîka Aşçê Şükran Kara Axivî got bi sekna şoreşgeriya pêşengên jin ên weke sakîne cansîz evîn gûyî Sevê Demir jin ji civakê re bûne nefes. Bi saya van jinên şoreşger civaka me bi hêstir bûye. Dewlet baş dizane ku rihê berxwedanê yê sakîne cansîz ronahî û rojbên li cîhanê deng veda. Endamê TJK û Pelmûnzû jî ev tişt gotin em dibînin ku têkoşîna sakîne cansîz evîn goyî di bedena di bedena bi hezaran jinan de dijîn. Bi hezaran jin diriya sara rojbîn û ronahî de li dijî zex dagirkerî û serdestiya mêran têt koşe. Siyasetmedara Kurd rûken yetîşkîn qala jinên ku li Silopkê hatine qetil kirin kir û got yek ji wan hevriyên min hevalê min sevê bû. Dema ku ji girtîgehê derket bê wastan têkoşîn meşan. Nivîskar çalek wan Latife Fegan jî got jinên Kurd diriya ku sakîne cansîz vekiriye de li dijî vê zilmê li ber xwe dide. Ev têkoşîna me hemûyan e û em ê bi ser bikevin. Piştîya xaftinan sînevizyona ji bo evîn gûyî hatibû amadekirin hate pêşandan. Serlêdana ji bo cenazeyê rojnavanên hatine şehîdkirin bê bersiv hat hêştin. İhade Amede li ser hesaba xwe ya medya dijîtal ya X'ê ragihand ku heta natû bersiv ji bo serlêdana wan ya ji bo cenazeyê rojnavavan Cihan Bilgin û Nazım Daştan nedaye. İhade got ku malbatên rojnavanan ji bo karûbarên defînkirinê û cenazeyên wan bînin Tirkiye ser li komelê wan daye. İhade jî di 24 Kanûna 2024 de ser li Wezareta Karê Derve Tirkiye û Komîsyona Lêkolînkirina Mafê Mirovan tevîme da. Di 5 Çilê de jî ser li Konsolosxaneya Hewlêrê da û daxwaz kir ku cenazeyên Cihan Bilgin û Nazım Daştan bên anîn û rastî malbatên wan wêrekirin. Tevî ku bi serlêdanan re ew qas dem derbas bûye ji heta natû saziyan têkildarî serlêdanê bersivek nedaye. İhade got ji bo ku heman daxwaz were bi cîhanîn şandeyeke di roja 6 Çilê 2025 de xwestin derbasî Herêma Başûrê Kurdistanê bibin. Lê şande li deriyê Sînor bi bahaneya vala hate astenkirin û nehêştin şande ji Tirkiye derkeve. Em weke İhade Amedê dibêjin ku mafê her welatiyekê heye ku li gûrî bawerî û çanda xwe werê veşartin. Mafê welatiyên ku xizmên xwe winda kirine û şînê bikin jî heye. Pêwîst e em maf neyên bin pêkirin û nebin amûrê îşkence û cezakirine. Ji bo ku cenazeyên Cihan Bilgin û Nazım Daştan bînin Tirkiyeyê em dixwazin raydarên têkildar bikevin nava liv û tevgerê de. Endamê Konseya Rêvebera KCK Mustafa Karasu geşêdanên dawiyên li Sûriyê jî û êrişên li ser Rojava jî nirxand kerem bikin.
Mustafa Karasu balkişan ser sedema ruxandina rejima Esad û dazanin ku rejim ji bo evlekariya İsrailê hat ruxandin. Hikûmeta Esad ji bo evleya İsrailê hat ruxandin. Heteşê ji bo evleya İsrailê şan bi dest xist. Niha Donald Trump pesna Erdogan da. Alîgirên Erdogan bi rojan propagandaya wî kirin. Di rastiyê de Trump ji Erdogan re got li rojlata navîn ji bo İsrailê em projeyekî pêş dixin û li hemberî vê projeyê ne bihasteng. Yani Erdogan re gotin biaqil be li Sûriyê planek heye û tu jî xwedî roleke vê planê yî. Colanî jî anîn wê astê ku li hemberî İsrailê nebe tehdît. Li Şamê çûyîn hatina rayedarên dewleta Tirkiye, sedema vê hemû dijberbûna herêmên Bakur û rojlatê Sûriye û statiya wê ye. Li Sûriyê pergala netew dewletê belav bû, sedema vê jî yekperestbûn û yeknavendîbûna Sûrî bû. Ji xwe Saddam jî ji ber wê ket. Lê Sûriyeyeke nû wê çawa bibe. Niha herkes axilekî dide rêveberiya nû ya Şamê. Heyetên dewletên Ewropa welatên din tên û diçin. Lê bêyî naskirina mafên PKK'yên herêmê Sûriyeyeke nû nepêkane. Nepêkane ku hikûmeta Şamê bêyî ku rêveberiya xwe ser re li hev bike Sûriyeyeke nû ava bike. Mustafa Karasu êrişên dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wê yên li dijî rojava û berxwedana li dijî van êrişan jî nirxand û balkişan ser polîtîkayên dewleta Tirk a bê îstiqrarkirina Sûriyê. Ev sema û kîne çine devê bên fêm kirin. Ev kes ne ji bo Sûriyê şer dikin, çeteyên paramilîterin ji bo pereyan jaliyê dewleta Tirk ve hatin kom kirin. Herêma xweser a Bakurê rojlatê Sûriyê ciyê herî bi îstiqrar û arame. Lê qadên çete bixwe jî şer nakin, dewleta Tirk bixwe şer dike. Balafirên şer û bê mirov nebin, ev çete nikarin rojekê li wir bimînin. Ev êriş wê bên şikandin û wê polîtîkayên xirêjên dewleta Tirk careke din vala bên derxistin. Tirkiye digot li Sûriyê em îstiqrar û aramiyê dixwazin. Lê niha tenê dewleta Tirk li herêmê şer pêş dixe û êrişî herêmê dike. Lê niha tenê dewleta Tirk li herêmê şer pêş dixe û êrişî herêmê dike. Wê ev êriş bên şikandin. Mustafa Karasu bi berdewamî balkişan ser çalakiyên ji bo piştgiriya şoreşa Rojava û got divê çalakî hê xurtir û bi bandortir bibin. Halê hazir li Pirs û Sûnisê bînê li ser sînor çalakî hene û dewam dikin. Hemû çalakeran silav dikim. Helbesta wan rast e. Divê heta êriş bên şikandin û Rojava bi ewlehiyê de be çalakî dewam bikin. Rewşenbîrên tebqeyê Banka Yekgirtina Gelên Sûriyeyê kirin. Rewşenbîran balkişan li ser tecrübeya rêveberiya Xweseriya Demokratîk û bûyê mînaka pêvajiyekê gelên herêmê. Tirkiya Elhamat wiha dibêje. Sûriye di nava guhertinên siyasî û leşkeriyên bi lez re derbas dibe. Di vê qonaxê de pêdivî bi pêşîgirtina nakokiyan heye. Elhamat tecrübeya gelên Bakur û şatê Sûriye di salên derbasbûyî de bi dest xistiye bi bîr xist û got şoreşa herêmê pergala neteweyê demokratîk pejirand û hemû pêkhatê dibin banekî de anîne bahev. Milat Farîsî jî wiha got eger em dixwazin Sûriyeke yekgirtî ava bikin divê em gelên herêmê li ser fikr û felsefê rêbera xwe hêv xurtir bikin. Çalek wanê bi navê Usama Ahmed jî bal dikişîne ser van xalan. Piştî rûxîna rejima Basê tişta ku ji bo me lazim e avakirina Sûriyeke nû ya dûrî dîktatoriyê ye. Rêveberiya xwe ser ezmûneke rast û demokratîk e her wiha da avakirina Sûriyek nû de mînakeke zûdwergirtinê ye. Endamê Komîteya Mirovên Aqilmend Lamî Özkan derbarê pêvajoya 2013 de dibêje Dûdiriya dewletê ya 100 salî hebû. Gavên destpêkê yên qanûnî nehatin avêtin. Em ji bo berdana girtiyên nexweş bi heman tevgeriyan û me hevdîtin pêkanî. Faktorekê din jî pêvajoya guherînê ya rojhilata navîn bû ku di sala 2011 de destpêkiribû û Tirkiyê ji bo vê şerê wesayîtê amedekirî kiribûn. Lewma pêvajo ber bi macereyeke din ve çû. Îro jî heman pirsgirêk li pêşiya me ye. Özgen dazanîn ku geşêdanan dawî tenê ne bi Bahçeli ve tekildarê û balê dikişine servan xalan. Ev sal û nîveke jî li qadanav netewî kampanyayeke de meşandin. Desthilat di qadanav netewî de ji ber vê zehmetî kişan. Ji ber vê pêvajoyeke eşkerê ya peywendîdanê dest pê kir. Lê wê di pêş de derkeve meydanê ku ka
bendewariyên şemberçine Özgan Wahab davi kir devirde mijara herî giring civak bûyîna daxwaza aştiye ye divî warî de astengehê li divê hemû derdor bi her awayî têkoşîna aştiya civakî pêş bibe ji ber ku aştiyê sibe roja hevpare lewma divê hemû peywendiyên tên danîn bên kurtkirin. Mesrûr Barzanî diçe Tirkiye li gurî medyaya nezî PDK Serok Wezîrê Demboriya Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî îro bi serdaneke fermî diçe Tirkiyeyê tê gotin wê Mesrûr bi şefê faşîst Recep Tayyip Erdoğan re bicive. Derbarê serdema serdana Mesrûr Barzanî de taga yek nehatiye bi destxistin balkêşe ku serdan de demeke ku êrişên dewleta Tirkiyeyê serbaşûrê Kurdistanê benaber dewam dike de her wa geşêdanên li Sûriyê û bandora wî ya li ser Iraqê de pêk tê. Rojnameyên Erebî cih da alozê aboriya li Sûriyê Rojnameyên Erebî di weşanê xwe ya îro de cih da rewşa aboriya Sûriyê û aloziya li Yemenê. Rojnameya El Arab rewşa aboriya Sûriyê weke nûçeyeke daye û dibêje çekdarên İslamî desteka xwe ji Tirkiye digirin karibûn bi lez rejima Başar Esad bixin lê rûbirûyê rewşeke aboriya zehmet bûn. Rojnameyê destşankir ku derbazkirina vê rewşê dem derfet û desteka derve hewce dike. Rojname El Arabî bîrxist ku aboriya Sûriyê di zêdetirî 10 salên ji şerê navxweyî de wêran bûye. Aboriya Sûriyê stûnên xwe yên kevin winda kir banga cîhanî jî diyar kir ku kêmbûna dahatên neftê û geştiyarên bû sedema kêmbûna hinnardekirina Sûriyê ji 8.4 milyar dolar di sala 2010 de bû 1.8 milyar dolar di sala 2021 de. Hinartîn jî rêjeyeke piçûktir kêm bû yan jî ji 22.7 milyar dolarî daket 6.5 milyar dolarî sedema vê yekê jî girêdayî hinartina sotemenî û maddeyên xwarinê ye. Vê ferqa mezin civakên li Sûriyê feqîr û lawazkirine û rewşeke kambax û wêranî heye. Rojname El Arab El Cedî jî li ser aloziya li Yemenê nivîsî û dibêje êrişên Hüseyinyan yên li dijî navîgînasyona deryayî bi taybetî yên li ser tengava Bab Mendîbê aloziya li Yemenê kurtirkir û bû sedema guhertinek mezin. Rojname El Arab El Cedîd bi bîrxistiye ku ji bo hêzên herêmî û navnetewî yên ku dosya Yemenê birêve dibin. Bandora şerê Yemenê ve bandorê li qada herêmê û navnetewî jî bike. Belê godan je menûçên nîr û pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.